Belê temaşevanên birêz li ser mijara vegera peywendiya navbera Tirkiye û rejîma Esed de radiwestin li gel mêvanê xwe birêz Welîd Hac Ebdulqadir nivîskar şirove dikin. Birêz Welîd hevdema te baş be. Ji ber çi di dema niha de behsa vegera peywendiya navbera Tirkiye û rejîma Esed tê kirin? Tu zanî xwe min gelek cara li ser dezgeha xwe jî me behsê kiriye. Bi rastî destpêka cureya Sûrî ku hatiye holê ji 2011 ê ve xweş li bîra me bî ku her dewletekî têkilî di vê cureyê de kirî her yekî armancek an weke mirov bêje daxwazek ya wê muheded heye di vê cureyê tevî de. Em ji bîr nekin nisbetî Tirkiye ji wextê ku em bêjin ew Sykes-Picot bi ser ketî û xerîta wê, neqşa wê li herêmê pêk anîn, di wê demê de heta wekî îro di siyaseta dewleta Tirkî de her babeta wîlayeta Helebê û Mûsilê maye weke rengek ji du Dureyên an du cewherên gelê giranbuha mane di dilê Osmaniya û Tirka de ango wîlayeta Helebê û wîlayeta Mûsilê. Feherbet derbasbûna Tirkiye di cewhereya Sûrî de gelek derfet û babet hebîn ya serekî ew astengiya ku îro meselen em pê bêjin pkk ne li xwecihiya xwe kar dike û destdirêjiya dike meselen çi li Kurdistana Iraqê jî û çi heta li xeta Sûriyê jî. Fe îro wextê ku Tirkiye berê xwe dide berê xwe da cura Sûrî û têkiliyekî gelekî xurt kir herbet di baweriya me de ne mesela ew hêzên tund ê ku Erdoganî dayîn dora xwe bêqeder ma ku wan bi kar bînê Heta ku qizincê xwe yê sereke bi cî bînê me dît çawa istidrac mumenhec ji şûn de siyaseta Tirka û kesê ew hêzên ku bi Tirka ve girêdayê ji Xotayê heta gihan Helebê û Heleb jî ket û man di wê cezîra ku niho tê de. Mixabin li hemberî vekişandina Tirkiye ji nav nav neqşa Sûrî de pkk kir ku ew îro Heta di erdê xwe de, di xaka xwe de lê ke enî li Helebê û Şamê ye jî qeza min hêzê Tirkî ne. Fe herbet îro tişta ku nekarî bi pêk bînê bi forsên gelekî xurt di wextê Hafiz Esedî de îro Qesedê û destekê wê PYDê jê re diqedimînê bi rastî li ser nîkeke zêr gotina Aldar li bîra me ye berî demekî. Wextê ku Aldar qebûl kir 5 kîlometra ku şûnde vegerê, di bariya min de 50 kîlometra jî ji bo bixwazin wê şûnde vegerin. Fe qizincê Tirkiye armancê wê Baş birêz, ji xwe em ê em ê behsa bandora van yan jî van peywendiyan, vegera peywendiyan navbera her du aliyan de jî bisekinin li ser krîza Sûriyê. Bi nerîna te bi vegera van peywendiyan Wê çi bandorekê li çareserkirina krîza Sûriyê bike di vir de? Tu zanî xweha min mesele bawer bike ha di berê de jî me gelek cara li ser dezgawa xwe jî gotiye û gelek kesên ku cureya Sûrî şopandin me di roja roj de zanî ev cure tev wê bibe weke gamêşek an conegayek ku bê şerjêkirin û her yekî behra xwe an parça xwe ji vê ew ê bibe. Ti kesî Berê xwe nedaye, neketiye di cureyê de û ne piştgêrî an alîkarî daye ile ku salikek ya wê ji armanca hebe. Fe di baweriya min de yanî nû hat xuyakirin bila kes ti mineta li ser gelê Sûrî neke û mixabin jî gelek hêzên Sûrî ew xwe bi xwe jî bûn armanc. Niho ez ê bême ser Qesed an PYD. PYD ji niha heta 100 salî jî dîrok wê binivîsê yê ku bêhtirîn bî destek ku armancên Tirkiye bêne pê bikar anî û bêne bi dîkoment û tesbîtkirin jî ew her ew kesên her ev kesên hene yanî. Fe mixabin yanî mixabin cardî ez bêjim ew in yê ku îro van armanca binêre îro van cureyê ku li ser sînor çêdibin wê qezîfekî bavêjin ji tenûriyê an ji Batirzanê an nizamçikî dij tilzîwanê tê bibînî meselen li hemberî wê çi tofan çêdibine. Fe me bivê me nevê îro ev kesên henê bi xurtî xwe kirine destek. Û bi rastî jî destekê eşkere jî kar dike û van mehana mixabin bi cî tîne. Belê. Belê, birêz eger em li ser ji xwe em bêjin hemahengî û vegera peywendiyan li ser daxwaza Rûsiyê bû. Yanî Rûsya bi xwe daxwaz ji Tirkiyê kir ku hemahengî û rêkeftinê li gel rejîma Esed bike. Yanî sedemên daxwaza Rûsya çi ne? Armanc jê çi ye? Çi dixwaze? Zanî xwe min rast e Sûriye Rûsya bî. Birêz Welîd. Nizanim eger peywendî hat birîn ya na Birêz Welîd. Mabênê Lavrov û Kerry de hingê di wextê Obama de ew belê. Dengê te hat birîn. Kerem bik. Kerem bik birêz. Dengê te destpêkê te hat birîn. Kerem. Ev tiştê ku îro dibin belê ev tiştê ku îro bi kar têne têne li ser holê bawer bike hîn jî ew îtîfaqa Lavrov û Kerry ne di wextê Obama de. Mesela siyaseta xefd tes'îd û xefd el-quwa qonax gihaye dereca her yekî îro ka qizinca wê çi be weke gava dî jî min gotî. Qizinca Tirkiye îro meselen heger heger navê çiya Aldar 5 kîloa didê wa 5 kîlometre ew dawa 32 kîlometra dikin û îro ev sistbûn û belawela ketî di nav Qesedê de me ed istihdafatê kesana û teyaratê museyyer û ixtiyala qadatê wa ya herî sereke ya Aldar berî min û te dizanê ku qonaxa 32 kîlometre wê ew ê şûnde vegerin wextê şûnde vegeran 32 kîlometre ka gelo wê li kî dê bisekinin. Parçeka ji erdê kurdî nema ku ew tê de xwe bi cî bikin. Feya we keftelefta weke masiya ku tu ji behrê derxî bêxî cokekî de ew cok negihê devê masiyê, wê masî nekarê jiyana xwe berdewam bike. Îro Qesed û PYD jî bi rastî hîn jî xaçerêkek heye ku bikarin eleqel wek bi erebî bêjin xwe biewimînin. Ewîma wa jî îro ku fielen ji dil û can berê xwe bidin danûstandina bi tevgera netewa kurdî re, meclis wetanî re, meselen bi ewan re bigihine hidûd el edna ê ku bikarin eleleqel bersivekî emelî bê li ser xak siyaseta tirkî re. Lê mixabin tu dibînî hê jî Baş birêz eger min ser helwêsta Amerîka jî di vê derbarê bizanibin. Li gor narîna te Netewên Yekgirtî be yan jî civaka navdewletî bû Amerîka. Helwêsta wê derbarî vegera peywendiyan wê çi be? Tu çi pêşbînî dike? Wê razî bibe? Xweha min ku Amerîka bixwaze dikare di xîlalê 15 deqe de wa bigihîne hev. Amerîka hedefek ya wê sereke heye ji wextê Obama de heta weke îro her yek denge yek gotine ew jî çi ye ew bi xurtî dibêjin ino em hatine vê şerê DAIŞ dikin. Yanî emeliyen ka çawa meselen ho heger ew wa bikin weke van munazamatê emnî yê emnî ê ku meselen herin li Efrîqya meselen mehcimê elmasê yê zêr yê wa biparêzin ya dîtir jî meselen sînorna biparêzin ya hedefa sereke ya Amerîka ji qesed hebûna DAIŞ e. DAIŞ jî piçkî sist bûye. Em dibînin niho Amerîka bi rengekî weke bi erebî dibêjin la îbalî li meselê tevî dinêrê û ku şer çêbê jî Amerîka xeynî beyanata wê tiştkî dernexe xasen îdara Biden nefsê ya Obama ye feqet eger tesîrê meselen bike li ser vegera DAIŞ mumkine mewqifekê wa hebe lê em tev jî zanin DAIŞ jê re gelek divê heta ku bikare Heta ku bikare îade tenzîm ewelî ji xwe re bike, tecrûba wa ya hepsa Xiwêranê nemûnek bî, bi wara feşelik mezin feşilî, fe ji wê di baweriya min de. Yanî tê bîra min me li vê dê li cenabê Kak Mesûd re me li Îmarat dît berî çar sala ewî ev nêrîna hinê da, ev nêrîn da xuyakirin ku eger DAIŞ herê ev kesên ku ji bo DAIŞ hatîn holê, Wê ew jî bi we re belawela bibin bi rast. Belê zor spas ji bo mêvanê me Welîd Hac Ebdilqadir nivîskar îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim belê temaşevanên birêz vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad bin.